Ka ji we re behsa Rozayîna bikim. Rozayîna Mihemed, keça Kurda ji Rojavayê Kurdistanê ku li Duhokê dimîne, terzî ye. Kincan didirû. Fîstanekî sor ji bo henê dirûtiye. Belkî hûn bêjin çi tiştê xerîb di vê nûçeyê de heye. Rast e, yanî heta niha normal e ji ber ku jinek terzî be bêguman wê fîstana bidirû, ne tiştekî xerîb e. Lê di vê nûçeyê de tiştê ne normal çi ye? Fîstanê ku Rozayîna dirûtiye 100 metreyan dirêj e. 100 metre. Yanî ji me re şand û hez kir ku em di Rûdawê de belav bikin. Prodûserê min Şiyar jê pirs kir, got, Rûzeyîna, armanca te ji dirûtina wî fîstanî çi ye? Dibêje, ew dixwaze bikeve pirtûka rekoran ya Guinness. Rûzeyîna 15 rojan li ser wî fîstanî kar kiriye û tenê du keçên wê alîkariya wê kirine ka li wê fîstanê Rûzeyîna Temaşe bikin ku 100 metreyan dirêj e. Rûzeyna Mihemed dîzaynera Kurd li gel min e ji bajarê Qamişlo bi min re ye. Rûzeyna tu bi xêr hatî? Xêra Xwedê te be ser serê min ser çavê min. Ser ser û çavê te sax bin ez dîmenê te nabînim. Vîdeo venebû. Aha. Rûzeyna tu bi xêr hatî niha min tu dîtî. Tamam gelekî baş e. Aha bira kamîra bi vî rengî be. Rûzeyna destê te sax be min dît te fîstanekî gelekî ciwan çêkiriye. Pêşî ez bipirsim te ew fîstan ji kê re çêkir? Xwedî ew fistan min ne ji ti kesî re çêkiriye, min ji xwe re çêkiriye. Ew na ew hey ev fikre zû de di bala min de bû. Teqrîben emrê min heşt salî neh salî bû. Aha. Ev fikre di bala min de bû. Tedî di aîla min de xeyat hebûn ji aliyê dayika min û bavê min de. Wexta min dîtin diroşin ser mekîna xwe min digot her rojekî were ez ê ji xwe re kirasekê çêkim hew jê diştir. Û elhemdulillah piştî ku ez zewicîm û zarokê min yanî zilamê min û zarokê min şeceandin û her sal min dieciland got îsal îsal elhemdulillah îsal me hilmê xwe heqand. Te çima sor çê te ev fîstane çima sor çêkiriye? Û xwedê ew na ez çûm qumaş yanî min dixwest yê hinê bî yanî fîstaneke ji bo ez wexta ku meselen Bûk tên yanî min didirûn xwestin yê hinê gelekî dar cel cem me. Ez min dixwest yê hinê bên û bûk jî îstîfade jê bikin. Rûzeyne tiştekî din meselen me got 100 metreyan ev fîstan dirêj e. Çend metre te lê mesref kirin yanî ev keras hemû çend metre ne? Xwedê teqrîba heşt top qumaşê satan çûnê de her topek sih metre. Heşt top carê heşt caran sî ji xwe re bira temaşevan hesab bikin. Her cara sî min çi erê. Çend rojan dirêj kir bi te re? Çend rojan bi te re dirêj kir dirûtina wî kerasî? 15 roja teqrîben ez di pê ve mam. Aha. Ew xwe nû wê kêmî 15 roja xilas ba bes ew heta min qumaş peyde kir û û larê. Baş e. Kê alîkariya te kir di dirûtina wî kerasî de? Her du keçikê min misaeda min kir. 15 rojan te her rojê Aha, aha. 15 rojan Rûzeyna te her rojê çend saetan li ser dixebitî, kar dikir? Xwedê ku ew mutewasıl min dirû diba bi xwe rojekî min ê xilas kiriba. Bes nû çawa bêhna xwe re min ji xwe re didirût. Min dixwest bikeve ber ber Newrozê da ku xilas bibe. Ew xwe berî Newrozê bi şixulê heftîkî min xil yanî heftîkî heşt rojan neh rojan min xilas kir. Dixwest bikeve ber Newrozê de xilaskirina wê û ez erd bikim nêzîkî Newrozê nû kirasî ew cileke Kurdî ye erê. Erê rast. Kiras û xeftan. Te dîzayna yanî şiklê Kurdî daye wî fîstanî min xwest vê bizanibim. Belê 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 ew xwe hûçik e. Hûçik hûçik yanî xwe hemû yanî her kes zanî hûçik hûçik libsê Kurdî ye. Yanî xwe min piçekî tetewir me xistiyê de erê. Ev Aha, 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 aha. Rengê kincên kîjan mentiqa, kîjan devera Kurdistanê didin ev keras? Yên Qamişlo ne, yên Efrînê, yên Kobanê, yên. Beşê din ê Kurdistanê ne? Na, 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 nemhede, nemhede. Niha bi xwe hinê li rexma li Qamişlo gelkî yanî sor xwe dikin. Baş e. Rûzeyna, tu dixwazî ev pirtûka bikev, ev ev kerasa bikeve pirtûka Guinness ya rekoran. Belê. Te xwe gihandiye wan? Te tê çawa xwe bigihînî wan? Belê wala min teleb qedimandiye serê înternetê me qedimandiye înşallah vê cem hêviya Xwedê ridek ji me re bişînin. Bersiva te dane heta niha? Na ew na min telebê wana min hemû yek bêjim dagirtiye û min ji wan şand bêje heta înşallah ji me re. Înşallah destê te sax bin û hêvî dikim bikeve pirtûka Guinness. Kurtî heta niha berî te kesekî bi vê dirêjbûnê tu keras nedirûtine. Ev xwe ez nûke jineke Kurd ke musamema Kurd ez dibêjim hê ti kesî çê nekiriye. Her yekî li gor xwe û bajarê xwe li gor xwe û mesela ez Kurd im kêfa ez kêfxweş im yanî nû ez bikevim Musaa Guinness da nû mesela ewel musamema Kurdî ye nû bikevê yê. Gelekî spas destê te sax bin û hêvî dikim tu bikevî pirtûka Guinness ya rekoran. Rozeyna Muhammed dîzaynera Kurd ji Bajarê Qamişlo. Sazî gelkî spasiya te jî dikim û spasiya temaşevanê te dikim û temaşevanê Rûdawê û westî dan fam kir ser qenatê. Her hebî. Gelek talebeke min dijî heye. Bi kerem ke bêje. Ez xwe hilmekî min hilmê min yê dî çawa bû wexta emrê min ev xwe min hedê daniye berî wê bû hilmê min bû ino ez cilekî ji serokê xwe Serok Mesûd Barzanî re bidirim. Ev hilm maye divê ez bi heqînim înşallah zê gihme miradê xwe. Çi xweş e kincê tu didirûyî em li Serok Barzanî bibînin li xwe kiriye. Zor zor spas. İnşallah inşallah. Herê hebî. Gelekî spas.